44 salî me û niha sahaftiyê dikim ji xwe Mardîn Sahaf û berê wê min weşangerî kir, rojnamevantî min kir. Berê wê dîsa dua salan min dîsa pirtûkfiroşî dikir û niha jî ez li vê dira wek xwendekar min jî li Mêrdîn beşa antropolojî û bi wê re jî beşa edebiyata Kurdî ez dixwînim bi hevdu re. Û li vê dira bi salayê hinkî berhevkariyê dikim, berhevkariya çîroka dikim. Niha jî wê hinkî ji bo Mêrdîn ku ez hatim hinkî jî sebeb ev bû ez hatim vî va karan ez dikim niha. Çima saf li Mêrdîn? Çunkî ji xwe wek min saftî berê li Antalya û Mêrsînê kiribû û dawiyê piştî wê min weşangerî li Îstanbul kir. Gava ez hatim Mêrdîn bi rastî di sê sebebê me hebû. Yek jê wek me hevkî berê got me dixwest berhevkariya çîroka bikim û li ser Mêrdîn bixebitim. Û piştî ku ez hatim pirtûkfiroş bi rastî li Mêrdîn tune bû. Min jî ji vê qawet stendim min xwest vekim hem min xwest pirtûkfiroş keve û a duda jî bi rastî li vê ra ez bajarkî kirnarê û gelek kitêbê hêja wê di nav mala de hebin. Wa kitêbana min meraq kir ji bo wî hayî min vekire. Muşteriyê me kîn muşteriyê min berî her tiştî xwendekarê üniversiteyê ê pêşî. Tabî mamosteyên üniversiteyê jî tên vê dira çun kitêbê ku gelek li gelek dera tunen li vê re peyde dibin tên ne kitêbê populer in vê re kitêbê gelek kevnare jî hene li vê re. Û ji xêncî wê em bêjin turîstê ku ji derve tên vê dirê ew muşterî qismek mezin ew in. Ji xêncî wê li vê re her kes tê yani mesela em bêjin li vê re esker û polîs tên li vê re melê vê re tên li vê re em bêjin pîrê vê re tên kitêbê kevn ji ber ku meraq dikin. Zarokê mektebê ê seretayê ê biçûk û ê lîseyê tên li vê re kitêba distînin. Ji xwe li vê re em bêjin wek zarokan kitêba belaş din wan ji ber wê hawe gelek zarok tên. Û ê lîseyê jî dîsa ji bo kitêbê ku amadekarî ji bo azmûna üniversiteyê dikin gelek cara ez kitêba belaş didim wan ew gelek müşteriyê min wekî din jî kitêba tabî distînin ev in. Yani ji kütüphane xwe min hin kitêb derxistin bi qasî 500 heft kitêb min ji kütüphane xwe derxist pêşanî û çend hevalê min wek em bêjin Weysel Xoca heyî li vê dira doktora ya Farsî xelas kirî wî hin kitêb alîka wek alîkarî anî Selîm Temo hevalê min wî hinik anî çend mamosteyê din bi vî hawî hinik alîkarî wek kitêb anî gihaşt bi qasî 1000 kitêbê bi wî hawî lê belê niha yani dora 10,000 kitêbê min çêbû vay du sal min vekiriye. Kitêbê ê sifir jî hene ê ikinci kevn jî hene yani kitêbê em bêjin 100 sale 150 sale jî hene li vê dira. Erê pirtûkê Tirkî, Kurdî û Erebî û heya Îngilîzî û Elmanî û Fransî jî hene. Li ser dîroka Mêrdîn em bêjin gelek kitêb tên. Di nava kitêbana de carna mektûb derdikevin, carna em bêjin ji hevdûr not nivîsîn ya jî resmik çêkirin. Vana gişa ji ber ku ez duê dira bi kar bînim. Însan tên vê dê ji ber ku cîkî germ e çîrokê xwe ji mir dibêjin. Di ser wa çîrokana digêjim gelek tiştan. Însan ji ber ku dîsa wek pirtûkfiroşî tên qala dîroka vê dira dikin. Tiştê ku nehatin qalkirin, tiştê ku nehatin nivîsandin tên ew bi xwe qal dikin. Dibêjin xweziya di kitêba de ev jî hebana. Ê wana bi wî hewî ez ji dengê wan yeka yek raste raste ji wan dibihîzim. Vana ji bo min tiştê muhîm niha ev e. Kîtê li vê rast qehwê diman. Bi sala berê li Antalya me dîsa cîkî min werê hebû. Min gumgumik danîbû û. Ne tenê muşteriyê me ji derve jî kî di kuçe derbas bibana karibûn ji wê re çay vexwarina û derbas bibana. Hevalek me hebû emrê wî pîr bû. Hero dihat digo Hesenê Taqorî digo çaya te heye. Hesenê Taqorî dawî ez bi salan şûnda elimîm. Li Agiriyê mezin Kurdayî ez bawerim di serhildana Agirî cî girtiye. Ji mala wî gumgum û çayek kêm nabe zilamkî were ye. Loma wî ji mir digo Hesenê ew bi xweşiya me hat û piştî wê jî li vê de min xwest wê germaya hebû ku însan gava li kitêba binarin çunkî vê de ne wek qirtasiyê bi rastî kitêbê kevnin li nav kitêba însan digerin ez dixwazim di nav kitêba di qehwakê ji vexwin û bi rehetî ji vê re bi keyfî ji vê re derkevin. Cem min vê li Mêrdîna kevn li serê meydana Cumhuriyetê yê bi kurmancî dibêjin serê sûka Gayê. Ez dixwazim di pêşerojê de yanî ne tenê xwendekarên ku li Mêrdîn niyeta me ew ku li vê re bi rastî tiştekî pir mezin vekim ne tenê Mêrdîn ji bajarên derdorê û heya bigêje em bêjin Ji Îran û Iraqê jî însan karîbin werin vê re kitêbê ku nayên peydekirin peyde bikin. Ji bo wê ez haziriyê dikim. Loma jî ecele jî nakim. Belkî vêya pêşe sala wext bigire, deh sala wext bigire lê belê ji bo wê hinkî jî ez bi rastî dixwazim tişna bikim. Kar nizanim yanî lê belê ew bi vê re bibe cîkî xwendinê.